Îro em ê beşekî girîng ji vê bultenê bidin êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê. Hûn dizanin doh Tirkiyê gelek deverên girîng bi dronan bombebaran kir. Îstîxbarata Tirkiyê MÎTê ragihand ku di encama operasyoneke wan de li bajarê Kobanê berpirsê Kobanê ku navê wî Bahoz Efrîn e jiyana xwe di wê operasyonê de ji dest daye. Li gorî dîmen û zanyariyên ku ji aliyê Ajansa Fermî ya Tirkiyê Anadol ve hatine belavkirin, li Kobanê otombîlek hûn dibînin ev ew otombîl e, ji aliyê droneke Tirkiyê ve hatiye bombebarankirin. Di vê otombîlê de berpirsê Kobanê Bahoz Efrîn hebûye, di bombebaranê de wî kesî jiyana xwe ji dest daye. Ajansa Tirkiyê dibêje Bahoz Efrîn di sala 2019 de bûbû endamê PKK, di sala 2021 de jî bûbû berpirsê Kobanê. Li ser wê êrişê heta niha ne HSD, ne YPG, ne jî PKK tu daxuyanî nedane. Belê, dronên Tirkiyê hinek navçe li Qamişlo, Amûdê, Dêrikê û Tirbespiyê li Rojavayê Kurdistanê bombebaran kir, ziyaneke gelekî mezin gihande jêrxaneya wan navçeyan. Li gorî zanyariyên ku gihîştine Rûdawê, Rûdawê bi dest xwe ve anîne, artêşa Tirkiyê banka çandiniyê li Tirbespiyê û zeviya Ode ya petrolê li rojhilatê Qamişlo bombebaran kiriye. Ji aliyekî din ve jî Wezareta Bergiriya Tirkiyê ragihand ku wan li Iraq û li Sûriyê êrişî 29 bingehan kirine. Bi gotina Tirkiyê di wan êrişan de bargehên PKK û YPG'ê li Başûr û Rojavayê Kurdistanê hatine bombebarankirin. Wezareta Bergiriya Tirkiyê dibêje li wan cihan serkirdeyên PKK û YPG'ê diman. Hejmara cihên ku di êrişa Tirkiyê de hatine bombebarankirin me bîlançoya wan ji we re derxistiye. Ev dîmenên ku hûn ser ekranê dibînin dîmenên bombebarana Tirkiyê ne li Dêrikê, li Qamişlo, li Tirbespiyê û li gelek deverên din ev agir bi wan deran ketine. Tirkiye ku derê bombebaran kir? Çar cih li Tirbespiyê ne, devereke petrolê ye, zeviyên petrolê lê hene. Her wiha cihek li Dêrîkê ye, Dêrîka Hemko cihek li Dêrîkê ye ji aliyê Tirkiyê ve hatiye bombebaran kirin. Sê cih jî li Munbicê rastî bombebarana Tirkiyê hatine. Piştî bombebarana artêşa Tirkiyê li ser wêzgeha Ode li Tirbespî heta niha agirê wêzgehê nehatiye vemirandin. Dîmenên taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Çavkaniyên taybet yên me ne ji gundewarê Tirbespiyê ne dîmen ji me re şandine. Tekez dikin ew kesên ku ji me re axifîne dibêjin îro heta piştî nîvro jî agir li wê wêzgeha Ode ya petrolê gur bû yanî nehatibû vemrandin. Ev ew dîmen in bibînin. Ev wêzgeha petrolê ya Ode ye li Tirbespiyê Tirkiyê bombebaran kir. Ev dîmen taybet ji bo Rûdawê hatine kişandin. Wêzgeha ev wêzgeh şeva derbasbûyî derdora demjimêrî 11 şevê rastî bombebarana Tirkiyê hatibû. Ziyaneke gelekî mezin gihîşte wê deverê. Şeva derbasbûyî dronên şer yên Tirkiyê çend wêzgeh û senterên enerjiyê li gundewarê Dêrîka Hemko û li Tirbespî jî bombebaran kiribûn. Hûn van dîmenan dibînin. Ev dîmena wêzgeha Odê ya Tirbespî ne. Dîmenên taybet in ku ji bo Rûdawê hatine girtin û şandin. Li ser van êrişên ku min ji we re behs kir, Fermandarê Giştî yê HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî li ser wan êrişan, êrişên duh yên Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek belav kir. Mezlûm Ebdî li ser hesabê xwe li ser platforma X Twittera berê nivîsand û got berdewambûna bombabarankirina jêrxane û jêderên jiyana xelkê li Bakur û Rojhilatê Sûrî sê caran di nava salekê de pêk hatiye. Ev êrişên bi vî awahî mezin siyaseta birçîkirin û dagîrkeriyê ye dibêje. Sûcekî şer e. Li gor gotina Mezlûm Ebdî dewleta Tirkiyê êrişî aramiya gelê herêmê dike. Fermandarê Giştî yê HSD'ê her wiha got, Di demekê de ku xelk amadekariya sersalê dike, ji bo ku di nava aştiyê de bijî û hewldanên wan li gel hevpeymaniya navdewletî ji bo parastina aramiyê di wê demê de. Enqere siyaseta xwe ya dijminane berdewam dike û problemên xwe yên nav xwe derbasî derve dike. Ev Twittera Mazlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê Hesedê ye. Li aliyê din Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî axivî. Erdogan got ziyana ziyan çiqas be, bedel çiqas be jî dibêje ew ê operasyonên xwe yên li Başûr û Rojavayê Kurdistanê ranewestînin û ew rê nadin wan grûpan ji bo berjewendiya hêzên navdewletî kar bikin. Erdogan jî li ser platforma X, Twitter, li ser kuştina 12 serbazên Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê nivîsand ku Tirkiye wê li ser stratejiya xwe ya ji navbirina terorê heta dawiyê berdewam be. Dibêje Tirkiye rê nade tu kiyaneke terorîstan li Başûrê Iraqê û li Sûriyê were avakirin. Berî niha Wezareta Bergiriya Tirkiyê ragihandibû ku li Başûrê Kurdistanê şeş leşkerên wan di şerê dijî PKK'ê de hatine kuştin. Lê hinek ji derên din dibêjin jî hejmara kuştiyan ji 12 serbazan zêdetir e. Min got beşekî girîng ji vê bultenê em didin wan êrişên bi dronan ser Rojavayê Kurdistanê û karvedanên Di derbarê wan êrişan de Rêveberiya Xweser jî bêguman bêdeng nema, daxuyanî da, bang li Neteweyên Yekbûyî kir ku êrişên Tirkiyê li ser jêrxane û saziyên xizmetguzarî li navçeyan li navçeyê ku çêdibin rawestîne. Rêveberiyê ji hêzên ku dixwazin aramiyê li Sûriyê aramî li Sûriyê çêbibe yanî ew hêzan ji wan hêzan xwest ku helwestên tund li hemberî wan êrişan bistîne. Her wiha rêveberiyê got ku êrişên Tirkiyê bandoreke nerênî li ser rewşa xizmetguzarî û mirovî ya xelkê navçeyê kiriye. Xebata li dijî terora DAIŞ'ê jî asteng dike yanî ev êrişên Tirkiyê û krîza ku heye jî kûrtir dike. Ev bû tiştê herî nû di derbarê wan bombabaranên artêşa Tirkiyê de, dronên Tirkiyê de li ser Rojavayê Kurdistanê û karvedanên wê kê çi gotibû.